Keke min wî cedî? Baweriyê te bi çîrokê heye gelo? Hezna can, sala 1963 de ez teblîgî gelek mijarên çîrokan dibûm. Çîrokên ku bavê min ji me re digot, ez dibûm ser lîstikvanên wan. Wa gelek baş e. Xebera me jî li ser beqaya keke min wî cedî. Wa, wallahi ez pir ji beqa hez dikim. Mijar çi ye gelo? Bele, temaşevanên hêja. Beqên ku li bexçe Hewsela Diyarbekirê tên berhevkirin, ji bo ku wan bişînin Fransa û İngîltereyê, wan difiroşin febrîqeyên Adenê. Bele, em bi hev re temaşe bikin. Deka em temaşe bikin bê xebera me çawa ye. Beqno, fermo. Merhaba brez mamosê beqa. Hûn kîne û çi karê dikin? Wala ez mamostê beqayê herî navdarim. Ez beqê ku ji baxçê Hewselê û ji çemê Dîcleyê berhev dikim, teva kedî dikim û dûre jî dişînim Fransa û İngîltereyê. Çawa? Gelo baş têneke dikirin? Bêje werek kurê min. Niha jî bi devoka Fransî bêje werek. Vıgak mıxsiyo. Aferin ştere. Baş e niha jî bi devoka gundiya Londonê hinekî xwe gundî bike bêje werek. Vıgak hello vıgak. Aferin. Hawha. Başa gelo. Başa ez benî. We çima tiştekî wisa kir? Wala ez berhevkarê demsalê yê beqa bûm. Em bi hevalan re dihatin me beqa berhev dikir û difirot febrîqa. Dûre min bala xwe da ku beqên me wê cahil biçin Ewropa. Min got ka çi kêmasiya min ji mamosteyê kûsiyan heye? Wekê de we çi fêrî wan kiriye mamosteyê beqa? Xwe mîna miriya bike kurê min? Aferin ştere. Başa mamosteyê min gelo tu çiqas qezenç dikî ji vî karî? Kazanç? Teko kazanç? Kazanca min tune. Ez bekar. Karekî min tune. Başa mamostê armanca we çi bû gelo? Ez dixwazim tevlî pêşbaziyên yeteneka bibim. Nebû ez ê beqên xwe bibim girava navdara. Ez ji vir bang li xwediyê qenala dikim. We negirtin pêşbaziyê. Min negirtin. Lê beqên we? Qed nepirsin. Em nikarin perê rêya gund derxin. Mêrikna du car dibêje werek, Fransa û İngîltereyê dibînin. De karê wisa dibe, he? Helbet dibe. Vırak lo kurban.